سڵاوتان لێبێت بینەران بزانین ڕووداو من ئاڵاشاڵیم ئەم جارە لە پاریسی پایتەختی فەڕەنساوە لەم هەفت پێوینە تایبەتەدا لەگەڵتان دەبم. بەڕێز ڕێمی فێغۆ کەسایەتێکی ناسراوت جاری پاریس و تەواوی فەڕەنساشە. بەڕێز فێغۆ سیاسەتوانێکی پڕ ئەزمموی فەڕەنسای لە ساڵ 2007ەوە سێناتۆرە، بەڵام پێشێ بێتە سێناتۆر ئەو چەندین پۆستی گرنگی هەبووە لە وڵاتەکەی. بۆ نمونە وەکو سەرۆکی گروپی سۆسیالیستەکان بۆ لە ئەنجومەنی پاریس و چەندین پۆستی دیکەی هەبووە. لەم هەفت پەیوینەدا دەمەوێت باس لە سەردانەکەی سەرۆکی هەرێمی کوردستان بۆ فەڕەنسا و هەروەها ئەو پەیوەندی مێژوەی نێوان گەلی کورد و فەڕەنسا بکەین. بەڕێز فێغۆ زۆر سپاس بەم چاپێکەوتنە. زۆر سپاس ji bo hatinawe da ku hûn ji min bipirsin û guh bidin helwesta parlamenterên Fransî di derbarê herêmê û Kurdistanê de û van aloziyên ku li rojhilata navîn hene. Thank you. با پرسیارەکەم لەوە بێت، پرسیاری یەکەم لە ڕۆژهەڵاتی ناوڕاستەوە بێت. ئێستا ڕووداوەکان لە ڕۆژهەڵاتی ناوڕاست زۆر گەرمن. ئەمە بزانم فەڕەنسا دەیەوێت چی بکات لەو ناوچەیە کە پڕ لە کێشە و هەروەها لە هەمان کاتە زۆر گرنگە. Ev navçeya ku gelek hevrikî lê hene, gelek alozî lê hene, ji çendîn salan ve niha rewşekî pir tevlîhev lê tê dîtin. Ev jî ji encama êrişên terorîstiyên Hemasê li dijî İsraîlê ku bi awayekî herî hovane bi sedan sivîlên İsraîlî kuştin. Ev yek jî ku jeneratorê aloziyên pir dijwar e, îro lê navçeyê derketine li gel bersivdana İsraîlê jî ku bûye sedema gelek qurbaniyên sivîl ku di çarçoveyê siyaseta Netanyahu de tê ku ev jî em napejirînin, lê me weke Fransa piştgiriya xwe nîşan da ji bo gelê İsraîlê ku qurbaniya terora îslamîst e ku lê tevahiya navçeyê da ye. Ji ber vêya jî divê Fransa rolekê bilîze li gel hemû faktorên li navçeyê û her wiha di sînorê hêza me de. Lê îradeya bihêz roleke erênî lîst. Roleke sûdbar ji bo dîtina rêyekê di heman demê de ji bo piştgiriya İsraîlê û rêyeke ji bo çareseriyeke siyasî ji bo gelê Filistînê û gelê İsraîlê û bi nerîna min serokkomarê me dema ku li İsraîlê bû piştre jî li Urdun û Misrê bû rêyek girtibû ber ku rêyeke rast bû. Paşê divê em guh bidin dost û hevpeymanên xwe li vê navçeyê û cîhanê jî. Bêguman Kurd di rêzên pêşiyê de tên û îradeya ku ew nebin qurbaniyên belavbûnê û berfirehbûna hevrikiyan ku bibe piralî ku em dibînin ihtimala wê yekê heye ku mîkanîzmek bêdîtin û danîn ji bo giştîkirina hevrikiyan li tevahiya navçeyê. Tişta herî xirab neteqeze lê di heman demê de xwecê dûrxistin jî neteqeze. Lewma pêwîstiya vê yekê bi karekî dîplomatîkê berfireh heye û ez dizanim ku Fransa di nava vî karî de ye û serokkomarê me di nava vî karî de ye. Ez hêvî dikim ku em weke parlamenter li kêleka hikûmetê û serokkomarê xwe bin û lê di heman demê de em hoşyar bin di derbarê kwalîte û çalakiya karvedana karê dîplomatîk li navçeyê bi tevahî. سەرۆکی فەڕەنسا سەردانی ناوچەکەی کرد، بەڵام دەبینین فەڕەنسا کاریگەری لە سووریا و لوبنان کەم بۆتەوە. هۆکاری ئەمە چییە؟ Fransa berê desthilateke manedâtir hebû li Sûriyê û li Lubnan lê ew serdem bi demê re dûr dike. Fransa welatekî mezin e lê her wiha hêzeke di asta navîn de ye li cîhanê. Cihana îro. Wate êdî em ne di sed sala bîstan de ne. Em di sed sala bîst û yêkan de ne. Bi rastî pirsgirêka îro bêtir ji gotina Fransayê nekarîna Ewropayî neke xwe bikin yek, her wiha helwîsteke hevpar bigirin û
ئەو یەکژی زەڵال بوو دە جوداهیە دەنگدانێدا لەسەر بڕیارە کۆمەلەیە گشتیە نەتەوین یەکبوویی دە باوەریە مندا هەنگ جاران شاشتین سیاسی تێنەکردن ئیرۆ ئەگەر فەرەنسا نکار بە ڕۆلەکە بێتر بلیزە سەدەم ئەوە کو ئەوروپا نەخوەدی هەلوێستێکی هەڤبەشە ji bo min ev cihê mixabiniyeke mezin e. Lê di baweriya min da divê helwêsta Fransa hebe û dema hebe girêdayî Lubnanê be û Sûriyê be û Iraqê be û Kurdan be û Fransa her wiha rêyeke piştgiriyê û girtina helwîsta rast nîşanî Ewropayê bide û her wiha pabendiya pêwîst ku divê Ewropî nîşan bidin û hêza me rêjeyî ye. Lê divê em nebihêzin û bêguman eger Ewropa bi dengekî yekgirtî biaxive dê bêtir be. Lê em îro dibînin ku tenê Amerîka piraniya caran bandorê li rewşê dike. Ji bo min cihê mixabiniyê ku Ewropa nikare yekgirtî be. Lê ev yek ne tenê girêdayî Fransayê ye. Lê divê Fransa roleke sereket di Ewropayê de bilîze li vê navçeyê. Bêguman eger bikaribin vê bersivê bidomînim divê em teslîmî qederê nebin. Eger siyaseteke bihêz hebe û ev yek bû di salên 2014 de dema ku Fransa li gel Amerîka û li gel Kurdan biryar dan ku bi awayekî kar bikin hevpeymaniya nêvdewletiya dijî Daişê bikaribe bigihêje armancên xwe xilafetê têk bibe wan karî bû vê yekê bikin. Pêwîstiya vê yekê bi pabendiyeke diplomasî heye û hin caran jî bi pabendiyeke serbazî heye. Rewş wiha bû beriya kêmî 10 salan bêguman rola Fransa, rola Amerîka û rola Kurdan yêgalîker bû di wê demê de. سەبارەت بەوەی کە بەڕێستان ئاماژەکەن پێیا پرسیارێکی دیکەم هەیە. سەرۆکی فەڕەنسا مەکرۆن پێشنیازی ئەوەی کرد کە هاوپەیمانێکی نێودەوڵەتی دژی حەماس هاوشێوەی هاوپەیمانی نێودەوڵەتی دژی داعش دروست بکرێت. ئایا ئێستا لە ئێستادا بەڕای بەڕێستان گونجاوە؟ Ez bawer nakim. Her wiha bi baweriya min ne ev bûya Macron bi xwe jî dixwaz bibêje bila em li bîra xwe bînin ku hevpeymaniya nêvdewletiya dijî Daişê durist nedibû bey hêzên Kurdî li ser erdê. Bey pêşmergeyan li Sûriyê û li Iraqê dê bandoriya bombebarana hêzên Amerîka û Fransayê û NATOyê nebûya hêzên taybetî li ser erdê dê nikarîbane bandor bin bey hêzên Kurdî. Niha em ne di heman rewşa cografîk de ne li Xezayê lewma eger ku serok komarê Fransayê bixwaze bibêje ku pêwîst e hevpeymaniyeke nêvdewletî hebe li dijî terora îslamîk û Hemas û nertiya wê dike ez tevlî vê hizrê dibim. Lê bi baweriya min ev têgeh ne gelekî hûr ew baş nehatiye dariştin lewma naxwazim ku tenê li ser vê yekê bê birawestim û bi vê sedemê vegirê bidem wekî tiştekî bilez hatibe dariştin û ne pir konkret be. Ji ber ku ji bilî vêya di baweriya min de wî xeteke siyasî girt ku rêyeke divê rê bide ji bo pêşdeçûnê di çareserkirina hevrikiyên İsraîl û Filistînê de. Ew jî çareseriya hebûna du dewletan e lewma pêwîstiya hevpeymaniya navdewletî heye li dijî terûrê û rast e divê hevpeymantiyeke navdewletî hebe. Lê ne bi wateye ku şerê li dijî Hemasê bibe weke ku şerê li dijî Daişê. Ji ber ku rewş ne heman rewş e dibe ku rewş pir zehmet be. Ji ber ku Hemas Filistîniyan û xelkê sivîl yên Xezayê wekî mertalên zindî bikartîne lewma divê bombebarankirin pir hestiyar û hûr be. Ji ber mixabin em dibînin divan rojên dawî de hejmara qurbaniyên bombebaranên İsraîlê ji bo ser Xezê zêde dibe. Êdî divê kar ji bo piştgiriya İsraîlê li dijî terûrê bêkirin. Lê divê her wiha kar bêkirin da ku bikaribin êş û azarên xelkê Filistînê yên sivîl jî bêne kêmkirin da ku rê bêdayîn alîkariyên mirovî bigihîjne wan. Çareseriyeke siyasî bêdîtin. Ev dê sûdmentir be
بباوریا من روش نه همان روش لسوریه و عراق دی سال 2014 اندایه. اگر تنه ندی یک خاله دبا او جی گرنگیا هبونا تفگره که برفره هل دجی ترور اسلامی و لدجی به هویتیا کو گف و مترسیا لسر محمویان لسر جهانی جی. اوکی. کواتا پرسیارێکم لێرەدا ئەوەیە ئێوە لەگەڵ ئەوەدانین بەڵام فەڕەنسا دەوێت پشتیوانی خۆی دووپات کاتەوە بۆ ئیسرائیل ئەو پشتیوانیە خۆی لە چیدا دەبینێت ئەمێ بزانانی فەڕەنسا چۆن نەتوانێت پشتیوانی ئیسرائیل بکات لە شەڕی دژی حەماس. دەستەریدا نیشاندانا پشتگیریە دژی تەرورەیە لە هەمبەری تشتا بووی و دیار بوو و تونترین تشت بووە. دبک و جداویە شەڕی جیهانی دویەمدا هەروەها هەفسوزیا خۆ نیشان بدە گومان لە با من نینەک و دامساندنجی هەنە دناوبەرە هەردوو حکوومەتین فەڕەنسا و ئیسرائیلێدا و دناوبەرە بەرپرسێن سازیên استخباراتیدا ji بۆی خەباتە هەفباش یا دژی تەرورێ. Pour justement lutter ensemble contre le terrorisme. Mais je crois que la France doit se tenir en solidarité. بباوریا من دوێ فەڕەنسا پشتگیریە خۆش بۆ ئیسرائیل نیشان بدە و بەرسڤا پشتگیریە دەناوبەرە وڵاتین دەموکراتدا ji بۆی خەباتە دژی تەرورێ بدە هەروەها ji ئیسرائیلێ را ببێژە و تەکەس بکەک و دەسبە ڕۆژێدا تەنێ و تەنێ چارەسەریە سیاسی دکارە ڕێ بدە بە داویبوونا vê rewşê ku hem dramatîk e hem jî ji çend salan ve xetimiye ango divê Fransa car din viyana xwe tekez bike ku divê Filistîn bibe xwedî dewletekê serbixwe û her du gelên İsraîlî Filistînî bikarin siber roja xwe bi aştiyana ava bikin. Ev bû tişta ku serokkomarê me anî zimên. بەڕێز فێغۆ بەڕێستان ئاگادارن کە سەرۆک ماکرۆن پێشوازی لە سەرۆکی هەرێمی کوردستان نێچوان بەرزانی دەکات لەم کاتە هەستیارەدا و نێچوان بەرزانی لەنگری چارەسەری ئاشتیانی دوو دەوڵەتیە بۆ کێشەی فەڵەستین. ئایا ئەم دیدارە بۆ ئاشتی لە ناوچەکەدا گرنگ دەبێت؟ هاتنا سەرۆک بارزانî ji bo civîna li gel serok Macron nîşana bihêzbûna peywendiyên heyî di navbera Parîs û Hewlêrê de û bêguman ev pir giring e ku ev peywendî hertim bihêz bin. Piştîvaniyeke konkrêtî û cêgîr bibe bi rêya hevdîtinên yek li peyî yek herwiha dilgiranî hene li tevahiya navçeyê. Dilgiranî ji bo Kurdistanê hene ku ez jî hest bi wan dikim. û ez guhdana serokkomarê Fransayê bi Kurdistanê jî zanim. Ez guhdana wî bi hemû aloziyên ku li derdora tevahiya Êraqê bi giştî û Kurdistanê bi taybetî jî hene dizanim, li gel aktorên navherêmî bêguman weke Tirkiye, weke Îranê, weke Erebistana Siûdî û tevahiya milîsên ku dibe ji vî alî yan wî alî ve bêne livandin lewma ev serdana Serok Barzanî ya vê carî ji bo Parîsê wê hoşyariya Fransayê li hemberî rewşê nîşan bide û bêguman ev pir giring e. Herwiha me serbazên Fransî hene ku beriya çend heftiyan ji niha jiyana xwe ji dest dabûn li wê derê di xebata berdewama li dijî jinû ve derketina Daişê de. Ez zanim ku her roj êriş yan jî projeyan nîşan ji bo serbingehên Amerîkayê li Kurdistanê û Êraqê jî hene lewma rewş pir aloz e û pir metirsîdar e. Hebûna Fransayê li wê derê ji bo misogerkirina serweriya axa Êraqê û otonomiya Kurdistanê û tevahiya ewlehiya navçeyê bêguman têrê nake. Ji ber me beriya kêliyekê behsa hêza rêjeyiya Fransayê kir lê ev pir giring e û beşdarbûna Fransayê di van mijaran de gelekî pêwîst e. Lewma ez baweriyê bi serokê Fransayê û hikûmeta Fransayê dikim ku dê bêguman ev hoşyarî û ev guhdan û îradeya bihêz hebe bi taybetî jî li kêleka dostên me yên Kurd di rewşeke jeopolîtîkiya zehmet û hestiyar dene. Lê ez zanim ji dostên Kurdan
هەنا divê Fransa jî di pêşiya hemû wan dostan de be. بەڕێز فێغۆ بەڕێستان سیاسەتوانێکی پڕ لە ئەزمونن ئەوە دەمێکیشە لە ناو سیاسەتان لە فەڕەنسا و ئاگادارن کە فەڕەنسا زۆر باش ئاگاداری کێشەی کورد و کوردستانیشە و لە ئەنجومنی ئاسایشی نێودەوڵەتی هەمیشە باس لە چارەسەری کێشەکانی فەڵەستین نەکرێ بەڵام تا ئێستا هیچ بڕیارێک هیچ پێشنیازێک نییە بۆ چارەسەرکردنی کێشەکانی کورد یاخود کوردستان لە ئەنجومنی ئاسایشی نێودەوڵەتی هۆکاری ئەمە چییە؟ جەناب بەڕێستان وەکو سیاسەتوانێکی پڕ لە ئەزمون دەمێ ئەو پرسیارە بکەم. سیستەما نەتەوێنیەک بۆی پرانیا جاران فەلجە دوان ساڵین داویدا مە ئەڤیەک دیت ji بۆی ئەرمەنستانê قەرەباغێک و civaka navdewletî nikarî bû xelkê ji paqijkirina etnîkî ku Azerbaycanê kir biparêze. Her wiha me ev yek hin caran dît dema ku di salên bihûrî de û heta niha jî xaka Sûriyê parçekiriye û Esed heta niha li ser serê deselata Sûriyê maye yan jî beşeke mezin ji xaka wê û her wiha jî êrişên artêşa Tirkiye hene bi awayekî rastrast ji bo ser xaka Sûriye. Bêyî ku em behsa hebûna Îraniyan û Hizbullahê li Sûriyê bikin. Wate em hin caran bêkêriya yemkêrnehatina netewîniyekbûyî dibînin bi her halî ne bese ku dengdan li ser biryaran bêtedayîn lê divê ew bêne bicîkirin. Netewîniyekbûyî bi sîstema vîtoyê kar dike, ji aliyê her pênc welatên xwedî endamtiya hertimî de encumena asayişê de ku îro nikarin ti biryarekî bipejirînin. Lewma ez nizanim eger îro rêya herî baş ji bo Kurdan ev derbasbûna di netewîniyekbûyî de re lê bi baweriya min divê ew neyê dûrxistin. Pêwîst e neyê dûrxistin. Eger ev yek pêwîst be di cîhanekê de ku mixa bi netewîniyekbûyî û bi taybetî jî encumena wê ya asayişê zehmetiya biryardanê nîşan dide. Ez her wiha dizanim ku encumena asayişa ser bi netewîniyekbûyî Kurd parastin beriya çend deh salan bi rêya zoneke parastî û dijefirîn. Ew biryara netewîniyekbûyî jî bi destpêşxeriya Fransayê bû bi serokatiya Serok François Mitterrand. Êdî ez pir hêvî dikem ku eger Kurd rastî gefê hatin û di heftî û mehên dahatî de netewîniyekbûyî destwerdanê bike û Fransa vê daxwazê li netewîniyekbûyî bike, ji bo min cihê mixabiniyê ye ku ev yek ji bo Qerebaxê nemumkin bû. Dibe ku Fransa pir dereng mabe ji bo penabirin bû netewîniyekbûyî û nikaribe tev bigere ji bo biryardan û parastinê. Lê divê her tim derfet bêdayîn ji bo vê sîstema navdewletî û bêxwestin ku netewîniyekbûyî bikaribe rola xwe bilîze û sekreterê wê giştî bi dengekî bihêztir biaxive. Îro lewma ez hêvî dikim ku netewîniyekbûyî dê bi erkê xwe rabe ji bo parastina Kurdan eger ev yek pêwîst be di hefteyên dahatî de. باشە بەڕێستان ئەڵێن کورد ئەبێ بەشدار بێ یاخود و جوودی هەبێ لە ئەنجومەنی ئاسایشی نێودەوڵەتی. باشە کورد دەبێت چی بکات بەڕای بەڕێستان؟ Les Kurdes sont le plus grand peuple du monde sans État. Kurd meztirîn gelê cîhanê ku bêdewletin. Ev rastiyek ku di dîrokê de ji bo demeke dûr û dirêj vedkere. Niha jî bi taybetî 100 sal di ser peymannameya Lozanê re derbas dibe, li hember de jî Kurd ji dema rizgarkirina Iraqê ve û ketina Saddam Husên de ev herêma otonom li derdora Hewlêrê ku nimuneyeke ji bo pêşketinekî awarte. Xwediyê otonomiyeke rastaqîne ye ku hincaran başbûnên navxweyî jî hene da beşbûn ku hincaran vê yekî lawaz dikin lê dikare hevdû bigire da ku bikaribe herêma xwe biparêze û Kurd her wiha zanin ku piştgiriya hev bikin dema ku rastî êrişan tên tevî nakokî û cudahiyên xwe. Lewma باwer dikem û me heftiya bihûrî jî li Senatê ev yek li gel nûnerên diasporaya Kurdan li Ewropayê behs kir.
تشتا ئیرۆ ji بۆی کوردان گرنگە ئەوە بزانبن ببن یەک زانبن ku serdestî nakokiyên xwe bin û zanibin bibin yek da ku giraniya wan bêhtir be û bikaribin berevaniyê di ber berjandiyên xwên rewayên Herêma Kurdistanê otonom da bikin. Di hemberî Bexdayê da û di derbarê da beşkirina dahatan da û pabendbûna bi destûra Iraqê ve û her wiha rêzgirtin li otonomiyê û dabeşkirina dadmendaneya dehatên petrolê. Tişta giring ji bo Kurdan ew ku zanibin piştgirê hev bin dema ku li ser xaka dewletên cuda ku lê hene Tirkiye, Îran, Sûriye rastî çewsandinê tên û gef li hebûna wan tê xwarin. Min dî çawa dûr ji nakokiyên siyasî piştî erteja dijwara ku li başûrê Tirkiye û Bakurê Sûriye çêbû hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkariyên mirovî şandin. Li wê deverê ku ti kesekî din alîkarî neşandibûn wan herêmên Kurdî li Bakurê Sûriye. Min her wiha dît ku çawa parastin hate dabînkirin ji bo hin Kurdên ku ji xaka Îranê reviyabûn da ku neyêne girtin û çewsandin wate tişta ku ji bo Kurdan giring e ew ku zanibin hev bigirin, bêtir bibin yek, xwe di ser cudahiyên xwe yên siyasî re bibînin. Wekî çawa me parsal dît ku di dema hilbijartina serokkomarê Iraqê da ev yek jî kirin. Di baweriya min de ev ewlewiyeteke ji ber ku cudabûn her tim çavkaniya lawaziyê ye. بەڕێز فێغۆ فەڕەنسا زۆر هەوڵی نزیک بۆ نێوی لە عێراق دەدات بەڵام هەوڵەکانی ئەنجامیان کەم بووە. بەڕای بەڕێستان سەردانەکەی سەرۆکێمی کوردستان و کۆبوونەوەکەی لەگەڵ سەرۆکی فەڕەنسا چ ڕۆڵێکی دەبێت لەم بوارەدا؟ Ez nikarim jwar bibêjim çi dê ji hevdîtina her du serokên me yên Fransa û Herêma Kurdistanê derkeve, lê heta Fransa nikare her tiştî li şûna hemû aktoran bike, konferansên Bexdayê ku bi destpêşxeriyeke serokê Fransayê hate darxistin û destpêşxeriyekî baş e ku Fransa tev digere ji bo piştgiriya serweriya Iraqê bi tevahî û otonomiya Herêma Kurdistanê di nava vê Îraqa serwer de. Bi baweriya min siyaseteke ku bi arasteyeke rast de diçe, ji ber ku rola Fransayê nikare cihê hemû aliyên ku tev nagerin bigire û hind alî jî hene ku lîstika têkdana cêgiriyê dikin ku ti sûda wê tune ye. Lê dampêdaneke giştî bi rola Fransayê heye bi şiyana wê ku dikare hemû aliyan li ser maseyekê bicivîne. Ez îro tiştekî zanim ew jî ew e ku di cîhana îro de eger Ewropa bi yek dengî biaxive û destpêşxeriyeke wê ya hevbeş hebe, bêguman dê bandoreke wê ya pirmeztir hebe. Lê ez dê gazindan li serokê Fransayê nekim dema ku destpêşxeriyan pêşkêş dike û eger di cihê xwe de bin jî heta ku karîgeriya wan sînordar be. Ez beşekim ji opozisyonê li Fransa. Lê bi baweriya min gereke Fransa bi yek dengî biaxive ji bo em bikaribin Ewropa û civaka navdewletî bikişînin dema ku destpêşxeriyeke serok bi arasteya rast ve biçe. Paşê bandoriyê mijareke din e, lê ez hêvî dikim ku dengê Fransayê di bandora xwe de berdewam be û siyaseteke bihêz bi demê re dikare bi bandor be. Berhalî, ez zanim ku viyaneke rasteqîneya Fransa heye ku li vir parlamento Senat jî hevparin li gel wê yekê da ku di heman demê de nêzîkî Iraqê be û nêzîkî Kurdan be û di nav de jî da ku Fransa roleke bilîze di nêzîktirîn dem da ji bo ku Bexda û Hewlêrê nêzîkî hev bike da ku ev yek jî pêwîsteke û lê gor min rola Fransayê ku dê têda beşdar be. بەڕێز فێغۆ پاراستنی هەرێمی کوردستان و هاوکاریکردنی پێشمەرگە و بەهێزکردنی پێشمەرگە لەلایەن فەڕەنسا و سیاسەتێکی دیاری فەڕەنسا بوو. ئێستا لەم سەردانی سەرۆکێمی کوردستان بۆ فەڕەنسا و نزیک بۆ چاوپێکەوتنی هەردوو سەرۆک لە نزیکەوە دەتوانێت ئەم پەیوەندیت تا چەندێ بەهێزتر بکات؟
Je ne veux pas parler à la place du président Ez français et du naxwazim li gouvernement şûna français, serokê je ne le Fransayê û fais pas. hikûmeta Donc Fransayê je bax serai bim comme û ez l'ensemble des nikarim vê yekê jî parlementaires bikim. qui sont Ez dê wekî vigilants sur hemû cette hevkarên question, xwe li comme mes parlamentoyê collègues de la Komîteya Commission des Affaires Karûbarên étrangères Derve ya du Sénat, Senatê baldar bim attentifs ji aux encama conclusions vê de cette hevdîtinê. rencontre. Mais Lê évidemment, bêguman sur li ser le asta plan serbazî, li ser asta militaire, aborî, sur li le ser plan asta siyasî çi économique, qasî peywendî bêhêz sur bin, le plan hev qasî politique, dê piştgiriya plus Fransayê les jî liens giring be. Hev seront qasî étroits, plus le Fransa soutien de la dîkaribe France piştgîra sera important, plus Ewropayê la bi France giştî û arrivera aussi à rakşandina entraîner le wê be soutien de wê l'Europe baştir tout be. entière, mieux ce Em sera. weke parlamenter Nous, her comme tim amade ne parlementaires, da nous sommes ku toujours ji là pour hikûmeta interpeller Fransayê le bipirsin. gouvernement français, Ji la Komîteya ministre des Affaires Karûbarên Derve étrangères, bipirsin da ku pour em lui pirs bikin demander ka quel bê est le niveau d'engagement et la pabendbûn û capacité de şiyana renforcement de pabendbûnê di çi l'engagement de la France arasta û astê aux de ye côtés û lêkêleka des Kurdan Kurdes bi taybetî ji pour bo xebata li dijî notamment vegera lutter terûra contre la İslamî résurgence lê du terrorisme her wiha islamiste, jî mais ji aussi bo pour ku permettre rê bi au gelê peuple Kurd kurde bêdayîn da ku bi de pêş keve se û développer, bigêje d'accéder à baştirîn de rewşên aborî meilleures civakî lê her wiha conditions ji bo économiques et sociales et misogerkirina de ewlehiya garantir wî sa di sécurité navçeyeke dans une région du herîma monde tirsîdar extrêmement de troublée li et cîhanê. extrêmement dangereuse. بەڵێ بەڕێز فێغۆ دەمەوێت بزانم ئێستا سیاسەتی فەڕەنسا بەرامبەر بە ڕۆژاوای کوردستان چۆنە یانی چۆن هەڵی دەسەنگێن بەڕێستان. Aujourd'hui, le Rojava existe de fait. ئیرۆ ڕۆژاوا هەیە بڕاستی هەبوونا هێزên Kurdî li gel hevpeymanên wan jî ji bo hewildana dayîna baştirîn siberrojê ji bo xelkê herêmê ji bo parastina wan ji êrişên derekî tiştekî pir bi nirx e. Lê Rojava nehatiye naskirin li ser asta navdewletî. Lez hêvî dikim ku Fransa welatên din hebûna wê nas bikin ku pêwîst e beşdar bibe di destnîşankirina siberroja tevahiya Sûriyê de. Her wiha hêvî dikim ku projeyên mirovî û piştgiriya xizmetguzariyên giştiyên ku hene bêne piştgirîkirin ji aliyê civaka navdewletî ve Tirkiye ne azad be dê êriş û bombebarankirindan de. Dema ku ez dibînim hêzên Kurdî pêşmerge têne kuştin bê êrişên dronan ji aliyê cîhadiyan ve hin caran jî bê êrişên rastîrastên artêşa Tirkî ku lê kêlek mebûn lê dijî Daişê de, ez dibêjim ku ev yek nayê qebûlkirin. Divê civaka navdewletî û Fransa bi dengekî bihêz biaxivin da ku bibêjin ev yek nayê qebûlkirin. Kurdên Bakurê Rojhilatê Sûriyê û tevahiya nişteciyên ku nişteciyên Erebin Kristyan jî hene divê karibin tevlî siberroja Sûriyê bibin. Bi ewlehî bijîn îro divê otonomiya Rojava û şiyana wê ya jiyana aştiyane bêne parastin û divê ev yek ewlewiyet be. Ez spasiya we dikim ku we ev pirs ji min kir ji ber ku em gelekî li ser naaxivin nabe rewş li İsraîl û Xezayê bihêle ku em ji bîr bikin rewş li Bakurê Rojhilatê Sûriyê îro pir zehmet e û bombebaran heye û rojane kuştin hene û rewşa mirovî li wê derê pir xirab e. بەڕێز فێغۆ دوایین پرسیان بە بەڕێستان ئەوەیە دەمەوێت بزانم بەڕێستان سەر بە پارتەکەی سەرۆکی فەڕەنسانین بەڵام سەردانەکەی سەرۆکی هەرێمی کوردستان نێچەوان بەرزانی لەم کاتەدا بە چۆن هەڵدەسەنگێن چەند گرینگە سەردانەکەی بۆ فەڕەنسا. fait pas partie de la majorité présidentielle en France, mais نه mesela Partiya Piraniya Serokatî li Fransayê lê Emmanuel Macron gavên xwe di çarçovê siyaseteke Fransî de diavêje ku berê hebû bi taybetî jî roleke bihêza Franso-Holand di dariştina wê de hebûye û wî lê kêleka Kurdan şerê dijî Daişê meşand. Lewma îro peywendiyên bihêz mane di navbera Fransa û Herêma Kurdistanê de. Hevdîtina her du serokan, serdana wezîrê berevaniya Fransa ji bo Hewlêrê nîşanên giring in ji bo berdewamiya siyaseta Fransayê ku pir giring e. Wat e
پەرلەمانتەرên فرانسی jî karê xwe dikin dê çavdêriya karê hikûmetê de û lêpirsî ji hikûmeta Fransayê û tu cudahiyeke siyasî di navbera me de nîne, ev jî pir giring e di rewşeke hevqasî hestiyar de weke rewşa îro. بەڕێز فێغۆ زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. مێرسی بکو. Gelek spas. Thank you so much. بەڵێ میشان زۆر سپاس کە لەگەڵمانە بوون. زۆر سپاس.